Navê min yê qot Rêber Egîd, navê min yê rast Hemza Varhan e, navê dayika min Cewher e, navê bavê min Ziya ye û sala 2014 dema ku êrîşê ser Kobanê çêbûyî bi giştî de em bijîn wî bandor bû. Hedefa ku me dixwest em bijîn beşdarî vî partiyê bibin û hîn bêhtir gelê Kurd fehm bikin. Di êşa gelê Kurd de heya roja îro de ne ku em bijîn şerê ku tê temeşandin. Di ser vî esasê me xwest em tevdê bibin. Navê min ê Herekî Egîd Hesekê, bajarê Hesekê dayik bûme. Navê min ê Turatî Raman Xalid Îsa. Navê dayikê Gulê. Pişê pişê gepekê derketim. Diketim koma şervanê me min Hesekê dît. Pişê ez derbas bûm Şehîdkar kir. Min perwerde jî li Şehîdkar kir dîtin. Perwerda Supasê dîtin. Perwerdeyê Prêsyonê dîtin. Tarîx tevlîbûna min 2018 Hesekê. Min li a Serêkaniyê û Seda Tişînê ez tê dihazir bûm. Dervî hemla wan neketime şehîda û serokatî babil. Navê min Çiyager Erganî. Navê min ê malê Erhan Aksoy. Navê dayika min Hatîce. Navê bavê min Ayhan. Yani sedema tevlîbûna min Yani zordestiya li ser Kurda malbata xwe de yani di herema ku lê bû li Erxeniyê ser malbata xwe min dît û meraqa min lêkolînê çêbû. Ser esasê min lêkolîn kir. Yani xwebûnê geriyam ser xwebûna Kurda me xwest. Sedema tevlîbûna esas ev bû. Tabii hîne guhertina çêkirin di fikrê me de armanca me de. Ew jî niha pêvajoya ku seroketî meşîne civaka aştî û demokratîk e. Serê esasî hedef û armanca me ev e. Çerhade di payi zo gostahi tehu brezo Tehu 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 ey bike Tehu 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 ründike Çerhade di payi zo gostahi tehu brezo Tehu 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 ey bike. Tehu.